Navê min Şemsa Silêman e, ez ca Şehîd Kemal im. Em ji Cezîrê hatine, ji Hesekê. Em dor dilê me bi rê ket, em hatin vê dera. Em hatin vê de bi rê de me dagir kir. Top û teyaran li me xist. Ma ne dibêjin hezir teyaran çêbûye, ka hezir teyaranê wan? Hezir teyaran tune ye û li me dixîne. Me dagir dike, axa me dagir dike, welatê me dagir dike, zarokê me qetil dike. Ji bo çi? Bira her kes dizanibe em Kurd in, em bê îrada me naşkînin. Tevlî topê xwe, teyarê xwe, her tiştê xwe derxist ser me, dî jî em giyan sedê û me xwe giyan sedê. Em hatin ji bo hevalê xwe YPC'ê, ji bo keçikê xwe YPC'ê. Em li pişta wan in û em ti carî pişta wan bernadin. Em wek dayikê şehîda heya deqa dawî em li pişta YPC'ê ne û em pişta wan bernadin, em bernadin, em bernadin. Ji vir ser sedê heya çeberê şer.